Belê temaşevanên birêz vedigerim ser dawîn daxuyaniyên Aldar Xelîl û êrîşkirina wî ji Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe siyasetmedar Ebdurehman Galo gotûbêj bikim. Li ser vê babetê temaşevan birêz mêvanek min heye birêz Birasoz Cizîrê ez ê li gel wî heman babetê gotûbêj bikim xêrhatina te dikim. Heman pirsyarî arasteyê te dikim birêz Birasoz yanî ji ber çi di vê demê de dema ku hevdîtinekê de li gel kenalek bi ser PYD ve Aldar Xelîl bi xirabî behsa danûstandinên Kurdî Kurdî dike tevî ku pêşketin di van danûstandinan de çêbûye qonaxa yekê bi dawî hatiye qonaxa duwê dest pê kiriye gelek xal û mijar li ser li hev kirine. Ji ber çi niha bi vî şêweyî bi şêweyekî xirab êrîşî ENKS'ê dike û tometan arasteyê wê dike. Armanca Aldar Xelîl çi ye? Dixwaz çi nameyekê bikîne? Serçava. Spas ji herkê re. Gelekî bi xêr. Ev derfet da me. Spas ji karmendê wê re. Serçava. Spas ji temaşevanan re. Aldar Xelîl gavak vê gotinê dibêje ne wek şexsek dibêje. Yanî wek îdarakê, wek sîstemek, nîzamekî xwe dibîne wek dewletekê, wek piştgêrê wî êg van wek bi îhaata li dinê yî. Çimkî guftûgoyê tevgera kurdî û PYD'ê gava gerin serî ne ji berjewendiyê geleka jî wek bê ser serê wan jî heta Tirkiyê jî û heta Îran û heta Sûrî ne ji ne ji berjewendiyê dewletê wek bê dagirker kişayî. Ve Aldar Xelîl ne ferdê, ne kesekê. Ne gelek belkî ana dibêjin û Aldar Xelîl wek bêje Ensarê Qendîlê yî dixwaze xera bike û cudabûnekê dixin orta wî û wek bê General General Mezlûm Ebdî. Na sî yanî wek bê siyaset her yekê û belkî geleka jî wek bê ê çavdêrê siyasa Kurdî Ji roja yekemînî didîtin ku ev guftûgo wê şikestî bin, wê negên de talî. Ji ber çi? Ji ber çi ev yek didîtin ku dan û sandin wê şikestî bin û nagên serî? Ev tanzîma ya wek bê temenekî me yî dirêj pê re heye, emrekî me yî dirêj pê re heye wê nas dikin. Tu carî vênî vê vî hizbî pkk û gava em dê pkk PYD belkî cudabûnek cem ka hinka hebe bi rastî tu cudabûna wan tune pkk PYD û PYD pkk û QSD pkk û PYD yanî ev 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 daîreya ji hev qut nabe. Ve vê hizbî ji roja roj dê têk ava bûye ne ser sîstemeke kurdî netewî ava bûye. Bi destê îstixbaratê dewlî ava bûye. Yanî ev helwêsta ku Aldar Xelîl daye tu dibîne helwêsta wî bi xwe ye yan helwêsta wî ku niha te got alîgirin. Alîgirin wî kî ne? Ne a wî. Kî alîgirin wî? Aha, ne a wî bi xwe ye, helwesta PKK'ê bi temamî ye û li pişt PKK'ê helwesta Îranê ye, helwesta nîzamê Sûrî ye, helwesta heta Tirk bi xwe jî. Belê. Ez ê vegerim cem mêvanê xwe. Birêz gelo careke din hevdema te baş be. Dixwazim nerîna te bizanibim. Wekû niha min nerîna mêvanê xwe Birasoz Cezîrî jî stend. Dibêje ev helwêsta ku ji aliyê Aldar Xelîl derketiye ne helwêsta wî bi xwe ye, helwêsta rejîmê ye, helwêsta Tirkiye ye, helwêsta Îran e. Tu çi dibîne? Ev helwêst helwêsta Aldar Xelîl bi xwe ye yan helwêsta alîgirên wî ye? Di meselê xwendina siyasetê de divê hinekî mirov mewduî bifikirê. Belê. Yanî mesele ne hema Aldar Xelîl pkk ye û ez ê rabim darê xwe wedê hicûmî Aldar Xelîl bikim çi got xelet e. Na. Ev ev ne xwendinek siyasî ye. Xwend siyaset tê xwendin Aldar Xelîl gelek tişt got. Li ser meclisê axivî, li ser Tirkiye axivî derve hundirû. Aldar Xelîl wekû berî niha jî min got Yek caran wekû PYD'ê diaxivê, yek caran jî wekû PKK'ê diaxivê. Aldar Xelîl wextê ku bi meclisê re rûdinê û dibêjê bi xwe, bi devê xwe, bi deng dibêjê ez endamê Lijna Merkeziya PKK'ê me û li ser wilo de jî meclis pê re rûdinê û guftûgoyê dike û bazara dike. Ev mewdû hinekî divê mirov bi hindekî vekirî siyasetê de ji bo werê xwendin. Yanî xwendina siyasetê ne hema dijayetî û dijberî ye na. Wextê ku ji heqê Aldar Xelîl e wextê ku li ser siyasetê biaxivê behsa xalên min in zeîf bike wekû hêzek rikeber yanî wekû PYD û ez pê re civatê digirim yanî ez ne dijminê PYDê me wextê ku ez pê re rûdinim ji bo ez çareseriyekî yan yekrêziyekî yan bibînim li gel PYD yan jî li gel vê rêveberiya ku heyî. Wextê ku ez bazara dikim û ez rûdinim yanî ez wî dibînim wekû rikeber wekû ne dijmin yanî talî ne dijmin. Wextê ku wek ku ne dijmin jî heqê wî rikeberî ye xalên te yê zeîf istismarkê ji xwe re ji armancê xwe re pêk bînî divê tu vê bizanî ev e siyaset e. Lê wextê ku behsa îtîlafê dike û behsa xalên xalên têkiliyê meselê Girê Spî dike yan Efrînê dike yan Serêkaniyê dike ew behsa xalên tê zeîf dike divê tu lê vegerê çareseriyê jê re bibînî. Ne mesela hema ez ê rajim darê xwe Aldar Xelîl lê Aldar Xelîl xwe ji bîra dike ji ber ku Aldar Xelîl bi xwe felen PKK ne PYD. PYD tiştekî ew çirok e dibîr. Wextê Aldar Xelîl xwe ji bîra dike dibêje me Şingal rizgar kiriye. Yanî pkk xwe dike pkk li vê li vê nuqteyê de xwe dike pkk. Û dîsa xwe ji bîra dike dibêje wextê ku em ne li Şingalê ba me yê nikarîba li Hesekê bin û li Hesekê jî me yê nikarîba herin Reqayê û herin Nizakûdê yanî şope. Ez dixwazim vê nuqtê hinekî ronak bikim ev nuqte gelekî bi hewcedarê ronakkirinê ye ev ev xal bi zaf. Kerem. Pkk 2008 li Şingalê ye berî DAIŞ'ê. Pkk wextê têkiliyên, peywendiyên rejîma Îranê û yê Serok Barzanî xerab bûyî li ser şopa bejî ya ku Îran bînê Sûrî di Şingalê re û di Hesekê re herê sahilê Sûrî li ser Derya Spî wextê Serok Barzanî refd kirî ew şopa bejî yanî bi erebî cê re dibêjin El Memr El Berrî El Îranî wextê ku ew hate ew hate neqebûlkirin ji aliyê Herêma Kurdistanê ve Îranê hemû hêz û qeweta xwe danîn devera Şingalê ji bo şopê derbas bê bibînê Hesekê. Yanî wextekî 2015 Îranê xwest ji Hesekê here Şingalê. DAIŞ derbasî Hesekê bi xwe bike. Yanî wê şopê çê bike. Ew şop kevne berî DAIŞ'ê ye. Yanî şopa ku Îranê xwestî stratejîya Îranî berî DAIŞ'ê ye. Wextê ku ew ev hêz derbasî Şingalê kir armanc jê ew bû wê şopê peyda bike. Ji bo wilo Serok Berzanî wextê ku ew ew piştî 16 Oktoberê 2017 wextê Şingalê vekişayê ji Amerîkana re got ava şopa Îranî ez derbasî Sûriya dikim werin kerem bikin xwe jev safî kin. Îro Amerîka li xwe vegera tertîba tertîba weda dike. Yanî Aldar Xelîl wek ku pkk di Kurdistana Iraqê de diaxivê, yanî hêza hêzên ku ew peymana hatiye hemzekirin di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta navendî de li Bexdayê, ew hêz kî kî teref e, kî şirîk e? Yekgirtûyên Netewî ye. Dewleta Iraqê wekû dewlet, Herêma Kurdistanê wekû kiyanek federalî, dewleta Amerîkaya weke wek dibê hêzên hêzên navdewletî yanî çar aliyên canibê qanûnî di hemzekiriyê vê îtîfaqê de. Yanî kî dijî vê îtîfaqê ye? Tenê canibê neqanûnî, tenê canibên derveyî qanûnî. Hervê yanî canibên mîlîşyatî yanî îro wextê ku bawer bikin îro wextê ku baregeha partî tê şewitandin li Bexdayê ew jî ev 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 sîstem e yanî ew jî ev karûbarê Îranî ye li dijî ew çi dikin ew Ew hilbijartinên Amerîka yê ku li ser rojan mane, ew dibêjin Amerîka wê nikaribe bersivê bide di van rojê teng de, em ê karibin tiştna ji xwe re qezenc bikin, em ê karibin wek divê tevgera siyasî ya Kurdî hinekî li paş xin, teb'an ew xwe dibêjin di rêya lêxistin an. Baş birêz gelo ez dixwazim vê pirsyarê ji te bikim. Ev acizbûna Aldar Xelîl dema ku êrîşê ENKSê dike bi xirabî behsa dan û standina dike tometa arasteyê ENKSê dike yanî acizbûna wî ji îtîfaqa Kurdî Kurdî yan ji îtîfaqa birêkeftina Herêma Kurdistanê û Bexdayê derbarî Şengalê tu çi dibîne? Girêdana vê daxuyaniyê tu rêkeftina di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê derbarî Şengalê tu dibîne yan acibûna wî ji rêkeftina Kurdî Kurdî bi xwe ye? Hemû yek hemû yek doz e, yek doz e, yek hemû yek e. Îro tîrorkirina endamê asayîşê li devera Zaxo, şewitandina baregehê baregeha Partî Demokratî Kurdistan, êrîşên li ser îtîfaqa Şingalê ji aliyê pkk ve û mîlîşyatê Îranê ve, mîlîşyatê Heşdî Şebî ve, êrîşa li ser girêbesta petrolê ya di navbera Îdara Zatî û Amerîka ve, Yanî ev hemû bi hev de girêdayî ne yek doz e. Yanî hemû tevger yanî bawer bike ti mîlîşyat yan hêzên çekdar bê piştrastkirin yan piştgêriya dewlete tune ne. Yanî tenê dewlet van edewata tehrîk dikin û dilivênin. Wextê ku şixul pê çêdibe ev firseta ev mecal ev firseta teng ya berî hilbijartinên Emerîka ku bi dest wan ketî ew dixwazin istismar bikin. Tirkiya jî li dijî Tirkiya jî li dijî rê rêkeftina rê Tirkiya şerê pkk dike li Şingalê û dijî rêkeftina Şingalê ye. Tirkiya bi xwe jî dijî rêkeftina Şingalê ye. Ji ber ku hebûna pkk di Şingalê de Destûrê didê yanî hicetê, mihanê didê Tirkiye ji bo ku derbas bê û têwerdan destêwerdanê bikê li Kurdistana Başûr. Yanî ne tenê yanî hemû hemû mîkanîzma emnî, mîkanîzma dewletên dagîrkerên Kurdistanê bi hev de girêdayê û bi hev re digerê. Bi di rêya kî re digerê? Di rêya edewatên wan re digerê. Ew edewat kî ne? Ev milîşyat in, ev çekdarê ku bi navê Esaib Ehl Heq in, îro bi navê pkk ne, bi navê navê wan çi ne? Ceyş El Mehdî ne ka çi ne? Belê. Baş yanî bi nerîna te ev pêşveçûnên danûstandinên Kurdî Kurdiyên ku niha Rojavayê Kurdistanê birêve diçin pêşveçûn di wan de çêdibe çi rêgiriyê li em bêjin li pîlan û ecindeyên pkk li Rojavayê Kurdistanê dirûst dike birêz gelo? Heta ku dixwazin yan jî van danûstandinan armanc bikin, pûç bikin. Qonax, ez ê bi kurtî vê bêjim, qonax îro qonaxa em tê de dijîn qonaxa piştî şerê tîrorê ye. Şerê tîrorê gelek edat û amraz jê re lazim in tu pê şer bikî. Xerab û baş çi edewatê dest Emerîka bikeve pê şerê tîrorê kir. Em di qonaxa piştî şerê tîrorê de ne. Yanî wezîfa pkk wekû edat nema. Ev wezîfe nema, wezîfa Heşd Şe'bî jî nema li Iraqê. Yanî ev wezîfe nema, Emerîk yanî wextê ku wezîfe tê guhartin divê şixulekî dî bike. Yanî pkk divê şixulekî dî bike ne şixulê ne yanî ew şerê DAIŞ'ê nema wê çi bike divê wezîfe dî jê re bibîne. Ev wezîfa ku dixwazê bimîne wezîfayê bi xwe ew bi xwe hatiye teklîfkirin ji aliyê dewletên dagirkerên Kurdistanê ve yanî ji bo wek dibê xas melefê kurdî teslîmî wan kirine lê wek wezîfe jê re nema divê derkeve wezîfa xwe biguhere ew bi xwe jî nizane wezîfa xwe biguhere yanî ew ê ku wî îdare dikin em bêjin dewleta Tirkiya kûr e an em bêjin dewleta Iraqê ya şîa mezheb e yê ku wê îdare dikin wê divê wezîfek nû bidinê ji bo wilo Yanî ew mutederrir e û Tirkiye jî mutederrir e û Îran jî mutederrir e ji vê yekrêziyê re. Lê yekrêzî di baweriya min de yekrêzî projeya Emerîkî ye wê here serî wê pkk yan Îran yan Tirkiye wê nikaribin li hemberî vê yekrêziyê li hemberî projeya lihevhatinê bisekinê wê here serî. Lê wextê wê wek ku berê jî me gotî wê hinekî derîba wê hebe wê zehmetiyê wê hebin wê asteng jê re çêbin. Ji aliyê. Tirkiye ve xas ji aliyê Tirkiye ve asteng yanî wezîrê çima anîn hemû siyaset divê hemû tişt were gotin. Nabe tu hinekî bêjî hinekî bihêlî. Wezîrê serokwezîrê wezîrê xarîciya Tirkiyê got em destûr nadin meclisa dostên me yê musalehê bike bi îrhabiya re. Yanî ev ev zimanê diplomasiya Tirkî bû. Yanî Tirkiye jî destûr nade, ne tenê Îran destûr nade. Yanî wê ji bo wilo derîbayek rêziyê û asteng di pêşayek rêziyê de wê hebe. Divê em jê re hazir bin wekû milet. Yanî bi kurtî ez karim ji te re bêjim cihê mîlîşyata û cihê pkk li Kurdistana Sûrî nemaye û wê nemîne jî û cihê mîlîşyatê şîî jî di Îraqa nû de ya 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 Îraqa piştî em bêjin hilbijartinên Emerîkî ya ku dîsa ku desthilata komarî werê ser hukm bi serokatiya Trump wextê Trump dîsa werê. Belê dixwazim derfetê bidim mêvanê xwe yî din birêz Braso jî bibûre birêz Gelo zê biçim cem mêvanê xwe yî stûdyo birêz te destpêkê digot ev helwêst ne ya Aldar Xelîl bi xwe ye helwêsta PKK ye PKK li dû vê yekê ye hewla jinavbirina diyaloga Kurdî Kurdî dike yanî Bi hewla jinavbirina diyaloga Kurdî Kurdî yan jî danûstandinên Kurdî Kurdî tevî ku pêşveçûn yan jî di di danûstandinan de çêbûye wekû min got qonaxekê dest pê kiriye ser gelek xalan û mijaran li hev kirine. PKK niha dixwaze ev diyalog were jinavbirin. Yanî PKK dixwaze çi pîlanekê cîbicî bike li Rojavayê Kurdistanê dema ku dixwaze armanc bike van danûstandinan? Ez naxwazim wilo belkî şax û perra jê derxim bavê Berzan got siyaset in û divê em teamulê fêr bikin wek hey rast e fehlen divê siyaset em teamulê fêr bikin wek hazir in divê em teamulê bi Aldar re jî bikin û Muslîm jî bikin û bêdir jî bikin lê ne mana xwe gava ez teamulê fêr bikim ez ê wek wek Kurdî dibêjin divê ez ê werî kiçik jêr berdim. Qelsiya encûmenê Qelsiya wî, zeîfbûna wî yekemîn teşcî'ê dide Aldar vê ya bêje ev yek. Danûstendin û pêwendiyê wan bi meclisê re ji roja ewil de tişkî stratejî tê tuneyî. Li ser esasê siyasa rojane tektîk e. Li cem PYD û PKK tişkî navê stratejiya siyasî li cem wan nadin pêş. Tim merhelî tektîkî yê. Teamulê bi meclisê re dikin wek siyasetek rojane, wek vê karê xwe rojane pê dimeşînin tektîkî ye. Yanî ew. Baş tu dibêjî qels e Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Qelsbûna wê di ku de yî? Encumena Niştimanî? Îro alem giş teamulê bi hêzê re dikin bi qewetê re. Encumena Kurdî hêza wê qewet li ser erdê tiştek tune ye. Tiştêk di destê wê de mesela siyasî ye, mesela îtîlafê ye. Îtîlafê jî pişta wê şikenandî ye. Bine yanî şikestekî encumenê gelek hene. Ev îtîlafa Hêza Pêşmergeyê Leşkerê Roj heye. Leşkerê Roj heta vê saetê beram wa Lê PYD rê nade ku derbasî Rojava. Ez zanim ez gişî. Heta îro Leşkerê Roj ne emrê wê di destê encumenê de ye û ne qerarê wê Tehrîka wê destê encûmenê de yê. Encûmen hetanî anha wek vê muqeyyed e. Bi qerar biryara siyasî û alem teamulê bi waqe re dike. Qeweta ser erdê. Îro Emrîka tevî belkî em tevdî jî zanin ne razî ye ne siyaseta PKK û heta PYD jî. Û ne helîfê wê jî tu carî nebûye helîf lê teamulê pêr dikin ser asasê erdê. Ev encûmen gava îro karîba biba bedîl, biba bedîl ji vê hêza ser erdê re mimkun e gelek tişt bihatana guhertin. Îca wek me got, mesela aldar û ev tiştê ku do hat, belkî yek jê jî em ji bîr nekin ev hatina wezîra xerciya Swêdê. Yanî belkî berî wê jî wilo em hinkî iştexilîn me got û sibê wê seste PYD bê guhertin û bilfiil va îro ev tesîhat dan. Yanî PYD teamula wê tektîkî bi rojane yê wek hêzekê ji xwe dît ino bay şibê îtîrafek bay Swêd hat wizara xercî wek îtîrafekê bû. Ez nema hacetê encûmenê me. Ji xwe bîsî hizbê din dane hevdu tu haceta encûmenê tune. Encûmen ne ew hêza dikaribê Guhertinê li ser erdê çêke. Bi rastî ev metlûb e ke encûman li xwe vegerê û karibê xwe hazir bike, xwe amade bike ji pêşerojê re ke karibê bibe bedîl. Weke mamosta Gelo got, ew mistexbelen ciyê wan tune. Mistexbelen ciyê van herekatê wek bê tondraw û ê muteterif tune ye. Lê diva bike encûman karibê xwe amade bike xwe jer pêşeroja re hazir bike. Belê. Belê gelekî spas ji bo her du mêvanê me siyasetmedar Abdurrahman Gelo îro mêvanê me bû her wiha birêz Birasoz Cizîrî ew jî mêvanê me stûdyo bû zor spas li ser amadebûna te zor spas ji bo birêz Abdurrahman Gelo.